Selam aleykum, şev baş gelî biraderan. Îşev em ê behsa Şêxê Nemir Şêx Ebdurehmanê Garisiyê jiyana wî, şehadeta wî, serhildana wî bikin. Guhdarên delal. Di ku de însanekî mezin ku li hemberê dewletê rabûye îlla hîn Kurda pê re xiyanet kiriye. Kîjan serhildanê ku tu kevirekî bilind kî, îla şêx û melakî jî di binî dane wan serhildan kirine. Ew pêşî rabûne wan pêşî serê xwe dane. Mala wan ava be, em spasdar in ji wan re. Em ê dest bi qiseta xwe bi jiyana rehmetiyê Şêx Ubey Şêx Ebdurehman bikin. Şêx Ebdurehmanê Garisiyê Ji devera Karsan Garisan xelqê gundê Xelxolê bûye, di sala 1926an û heta 27an de Aqûb Axayê Erohê wek serkêşê herekê li herême Botan de şer bi dewleta Tirkan re kirine. Hevalê ku Şêx bi Şêx Ebdurehman re beşdarî di vî şerî de kirine ev in, Aqûb Axayê Erohê, Dido Pîrezdînê Pîrezdîn Axa ji herêma Karsan, Sisê Gurgîn Axa ji Berwarê bûye. Di vî şerê azadiyê de piraniya herêma Botan ji destê hikûmetê derxistin û çend meha di bin bandora wan de mane lê hikûmetê ew dorpêç kirin û di herêmê de asê man. Şêx Ebdurehman alîkarî ji mala Şekir Axayê Giravî xwestiye û ji eşîrê herêmê ji eşîra Ertûşan bi alîkariyan eşîra Jîrkan Bi vana teva re bi van temama re derbên giran li eskerê tirkan xistine. Heta nêzîkî du tabûran ji kokê rakirine. Û li ber xwe rê vekirin û bi rê bi rê bi riya gundê Kêstiyê derbazî Iraqê bûne û belavî Zaxo, Deşta Silêvanê, Şengalê û Mûsilê û Duhokê bûne. Di navê de. Duhokê bûne. Belê. Di wê navê de eskerê Tirkan pirê şervanê azadiyê wekî Axayê Êzdîn Axayê kurê wî û Aqûb Axayê kurê wî, Gurgîn Axayê kurê wî û bi gelek şervana ve girtin li ber çemê Kezerê û û tev gelek bi teva gulebaran kirin û kuştin. Şêx Ebdurehmanê Karsî endamê Herekat Cemiyeta Xwîbûn bûye û welê nêzîkî malbata Bedirxaniye bûye. Şêx Ebdurehmanê Garisiyê û endamê Herekat Cemiyeta Xwîbûn ku me got nêzîkî malbata Bedirxaniye bûye û hem tê têkilî wî Mele Mistefa Berzanî bi hev re hebûye û Şêx Ehmedê Berzanî bavê wî Şêx Mele Mistefa têkiliyê wan jî digel hev hebûne. Ku şoreşa Şêx Ebdurehman ber bi belabûnê bû diçe, hingê têkiliya xwe yî siyasî bi Îhsan Nûrî Paşa re daniye. Şêx Ebdurehman bi hinek hevalê xwe ve diçe Iraqê cem Şêx Ehmedê Berzanî û ji wir diçe dev devera Soran cem malbata mala Şêx Mehmûdê Berzencî ku alîkariya wan bikin bira şoreşa agirê xurt bibe û herêma Botan ji destê dewleta Tirkan derxînin. Her du şêx jî qebûl dikin. Werê li wê herêmê, li wê herêma Hewlêrê Şêx Reşîd Axayê Tirkumanî hebûyî. Îxbara Şêx Ebdurehman dike Îngilîz wî digirin, Şêx girtin birin Mûsilê bi 40 rojî kirin zîndanê girtî hiştin. Li wê demê mezinekî ji Ermeniyê Mûsilê hebû, têkiliyê wan û Îngilîzya xweş bû. Ewî bi pere û bertîla Şêx Ebdurehman dane berdan. Şêx Ebdurehman wexta li Sûrî bû têkiliyê xwe bi mana Haco Axa û Naîf Paşa re daniye. Piştî Şêx Ebdurehman çûye Beyrûdê, Mîr Celadet Bedirxan tê dibîne dema ku Şêx dema ku Şêx Ebdurehman dizvire Mîr Celadet Bedirxan gopalek û xencereka zîvî diyarî dike Şêx Ebdurehman re. Piştî ku ji Beyrûdê zivirên hatine gundê Baneqesrê devera Dêrka Sûrî li mala Mihê Irkindî bûye mêvan. Diya Mihê pir xizmeta şêx dikir. Wexta li mala Mihê bûye zilamek tê cem şêx, tivingek kurt destana bûye û du rext li pişta wî bûne. Yekî zilamekî girî, jêhatî û namîdar navê wî Necmoyê Sêrtî bûye. Şêx Zilama berhev dikirin ku derbazî Bakur bin dawe ku dest bi şerê azadiyê bikin. Necmoyê Sêrtî li wir tevlê eskerê Şêx Ebdurehman dibe û derbazî welatê Tirkiyê dibin. Nexweşiyek di nav eşîra Karsan de derket, hatin ba Şêx. Ku Şêx here sulha wan, nameyek ji Îhsan Nûrî Paşa biriya Mîr Celadet Bedirxan ji Şêx re hatibî, gotibî divê divê hûn di herêma Botan de dest bi herekeyê bikin da ku şer li ser herêma Agirê sivik bibe. Guhdarên delal. Heyf û mixabina van xweşmêra. Heyf ku ji me re hevqas rê û rêbar çêkirine. Heyf û mixabin, gelo em layiqî vana bûn? Hema Şêx Ebdurehman bi rê dikeve û diçe nav Karsan sulha wan dike û piştre bi quweta hevalê xwe digel çend hev yanî şervanê xwe eskerê xwe bi tevî Necmoyê Sêrtê ve bi alî Herekolê ve diçin heta dikevin tixûbê Wanê. Şêx Ebdurehman bi çend şervanê xwe ve diçin Şêx û hevalê xwe dişîne gundê Arincê. Dibê herin ji axa re bêjin em ê îşev mêvanê te ne. Şêx û eske şêx eskerê xwe bela dike, hinek diçin gund, hinek li wir dimînin. Hinek li dora şêx nobeta wî digirin û Necmo bi tevî Necmoyê Sêrtî ve. Piştî ku cewab ji şêx re hat got kerem kin gund vala ye temîz e esker tê ya tune, ew çax Şêx eskerê xwe qafîle qafîle dişîne, ew Necmo bi tenê dimînin. Şêx û hevalê xwe tên û Necmoyê Sêrtî tenê dimînin ku bibe nêzê êvarê şêx dikeve şêxê têkeve gund. Bi rê de Necmoyê Sêrtî ji şêx re dibêje ka tivinga xwe bide min îxtiyarî ez hilgirim ji bo em zû herin ku şêx herin gund. Şêx ku tivinga xwe dide Necmo bi Bi bawerîka mezin ku ji Necmo hez dike, Necmo jî keysa xwe li Şêx tîne ji para gulekê li nav qolincê Şêx dixîne mala min ê heyf û mixabin. Şêx destê xwe davêje xencera ku Mîr Celadet Bedirxan dabû kê derdixe Necmo gulek dijî berdidêkê Şêx di wê de şehîd dixe û dikujin. Necmo kêra xwe ji ber xwe derdixe, serê şêx jê dike û dike çeltikê xwe berê xwe dide ba qeymeqamê şaxê. Hevalê şêx dengê di heb sîleha tên, zivirên heta xwe giyan nêkê bala xwe danê kê ku gopalê şêx li wê derê şêx tine. Lê geriyan ku li kêleka rê bala xwe danê ku way cendekê bê serî Necmo serî wî jê kiriye û serî li wê derê tine cendekê şêx kêleka cadê de dimîne. Hevalî ketin pey Necmo, şev kete ser wan, xelas bû û xwe giyanda qeymeqam. Xwe giyanda şaxê. Qeymeqam jî xeber gihande waliyê Wanê Necmo Şêx Ebdurehman serî wî jê kiriye aniye ba min el benda xebera te me ka tu çi ji me re dibêjî. Walî got heke rast e destê Necmo girê bidin û tevî serê wî bîne Wanê, serê Şêx. Piştî ku hanîn ba walî, walî rabû 500 heb zêr, 500 zêr da Necmo û sûcê wî jî gelek giran hebûn, wî ji wan sûca jî dane berdan û dane efûkirin. Belê. Ka em here hinek basa Necmo bikin, Necmo ji teref hikûmetê ve cezayê giran li ser hebû, gelek madde li ser hebûn, tiştê xerab kiribûn, Necmo zehf sûc kiribûn, heta Tirka Necmo xistibûn zîndanê hepsê piştî ku Necmo derdikeve Necmo dikeve zîndanê û bi çend kesan ve di binê erdê de leqebekê, qulekê çêkin ew hevalê xwe ji hepsê direvin û difilitin xelas dibin. Necmo direve di sala 1932 ya ji Tirkiyê diçe Sûrî li gundê Baneqesê cem Şêx Ebdurehmanê Garisiyê. Çima diçe cem Şêx Ebdurehman? Çunkî Şêx Yasînê Sêrtî xalê Necmo bûye, xwedî fabrîqe bûye û ev Şêx Yasîn dostê Şêx Ebdurehman bûye. Bi vê wasîtê Necmo hatiye cem Şêx. Îbrahîm Talî li Diyarbekir mufetîşê am bûye yanê tevî jê re dibêjin çi mezinê sawciyê re dibêjin çi ana navê wî jî ew bûye mufetîşê am bûye. Û bi van lebt û herekê şêx gelek nerehet bû ku Şêx Ebdurehman çawa bidine kuştin wê çawa ji holê rakin û wê çawa çê bikin bi ser viya gelek xebat dike. Hem dizane xeber jê re tê fesadê Kurda gelek in ku Necmo çûye cem Şêx Ebdurehman. Hema ev mufetîş tête Cizîra Bota cem qeymeqamê Cizîrê û ji qeymeqam re dibêje ka rabe dayika Necmo li kê derê ji min re bînin. Dişînin pey dayika Necmo jê re tînin. Ji dayika wî re dibêjin xwe bigîne Sûrî here kurê xwe bibîne û van xeberdanê me jê re bêje, Erge ku şêx bikuje em ê hem wî xelat bikin, em ê wî sûcê wî jî hemiya efû bikin. Dayika Necmo dişîne diçe Sûrî Endîwerê û jê re dibêje eger. Necmo tu Şêx Ebdurehman bikujî hikûmetê teefû bike û 500 zêran jî bide Necmo. Ew jî qebûl dike piştî ku keysa xwe dibîne dehê meha Hezîranê sala 1932 diya da dikuje. Piştî kuştina Şêx teziya wî dikin, dewlet Necmo tîne bajarê Sêrtê wî bi cî dike wî xelat dikin. Zilamekî xweşmêr, şîrhelal ew jî diçe hundirê mala Necmo da silahê dike devê Necmo, çar hefişeka di devê Necmo da teqîne, Necmo ber bi cehennemê dike, berî wî dide cehennemê. Guhdarên delal. Xwedê Teala Şêx Ebdurehman û hevalbendê wî ê ku şehîd ketine bi ceneta xwe şad bike. Ê alîkariya wan kirine, ê fişek dane wan, ê nan dane wan, ê wan xwedî kirine, ê rê û rêbara nîşanê wan dane, Xwedê hemiya efû bike. Ev ê mîna Necmo ê wê çaxê û ê ana ku hevalê dewletê ne û ku birayê xwe dikujin, hevalê dewletê ne, însanê mezin dikujin, bi pera xelqê dikujin Xwedê Teala wan jî bi cehenema xwe şad bike. Xwedê Teala li vê dinya û axretê tev de wan rû riswa bike. Em giyan dawiya jiyana mêrê mêrxas Şêx Ebdurehmanê Garisiyê û em gihan dawiya bêbext û xayinê Necmoyê Sêrtî hûn tev de di xêr û xweşiyê de bimînin. Şeva we xweş be. Xwedê Teala me we tev de bi îmanek quwetlî bi welatek azad şa bike înşallahu teala. Hîvîdar im ku wexta hûn evan xeberdanê min di YouTube'a min de bibînin ji heval û bendê û dostê xwe re bêjin bira bibine endamê min ji bo xatirê YouTube'a min quwetlî bibe her kes lê gudarî bike xêr û bereketê belkî ji destê me bê. Şev baş bi xatirê we.